Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal dema we xweş be di xelekeke nû de ji koşeya Etîkêt û mijara me ya vê xelekê gelo têkiliyên mirov bi mirovan re gerek çawa bin û bi çi awayî bê. Guhdarên hêja gava mirov bi têkiliyên mirovahî yê ku mirovan nêzîkî hev dikin binêrin, mirov dibîne ku ji wateya xwe hatine valekirin û gelek xalên bingehîn jê hatine dûrxistin. Guhdarên delal her mirovek du alî li cem peyda dibin. Alîk jê hêjayî rexnê ye û alîk dî hêjayî pesnê ye. Û gelo mirov çawa dikare kêfxweşiyê ji xwe re peyda bike di têkiliyên mirov bi mirovan re? Dibe ku ev xal li cem te peyda bibin û gereke hayê te ji wan hebe da ku tu bikaribî têkiliyê bi her kesî re bikî ji ber ku tenê tu dikarî tiraziwa şanaziyê pêk bînî. Guhdarên hêja xala pêşî bê alîgirî yan nêtarî an golmewduî ye û wateya vê yekê ew e ku mirov rexnê li xwe bike berî ku li kesnê dî bike û tevlî vê yekê dema ku keskî rexne li mirov bike gerek mirov qebîl bike ango rexna pozîtîf en-neqd el-îcabî ne li ser berjewendiyên kesayetî pêk were. Nerimbûn ango li mirûn e û ev yek tê xuyakirin di têkilî û danûstandina mirov di geşeya malbatê de û di kar de lê di rastiyê de pêwîst e tu aliyê rast bigirî û di heman demê de di mijarna de. Mijarên ku aliyê wê yê pozîtîf bêtir bin ji aliyê negatîf. Guhdarên hêja Etewada jî xalek giring e. Gerek mirov sînorê îmkanet û qudretê xwe bizanibê û her wiha pêwîst e mirov xwe nebînê û mezin nekê li ser kesê derdora xwe û bila timî gotina xweş di ferhenga te ya devokî de bê ya ku tu peyvê wê bi kar tînî di axaftinê te bi mirovan re. Bêhnferehî û berdewamî, Dema ku kesên hebin û te aciz bikin, gerek tu bêhna xwe fere bikî û berdewam be her carek ku tu tê de bi ser nekevî bi têkiliyê te bi wan re û hewl bide ta ku tu wan biguhorî bi awayê ku tu bixwazî û tu bigihî encama ku tu jê razî. Singek fireh, ne hişik be li ser nerîn û helwista xwe. Û eger te dît tu giringiya nerîna te nîne, dibe ku tu biguhorî û eger pêwîst be ku tu ji dev nerîna xwe berdî, ji ber ku ne rast e, ji dev berde bi singek fireh û ne her tiştek tu bibî, tu bikî encamek dawî, lê gerek tu gengeşe bikî û fêr bibe ku çawe tu piştgêriya helwestekî bigirî û çawe tu beramberî wê rawestî lê li gorî helwestan. Bikaranîna aqil ew e ku mirov li pey hestê xwe neçê di her bûyerekî de û pîvanên mirov tenê bi aqil bin û dil û hestan dûr bike. Û ji bîr neke çi kiryarê ku mirov dike helbet şîrovek û daxuyaniyek jê re heye. Û di dawiyê de şanazî û kêfxweşiya mirov ne di kînê de ye lê ta çi radeyê tu bikaribî hezkirinê bidî kesê derdora xwe, hezkirinek bê sînor. Belê guhdarên me yên hêja bi vê xalê em gihan dawiya mijara xwe ya îro ji koşeya îtîkêt ta mijareke dî ji koşeya îtîkêt hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.